Mehmet Göktaş, Doğru Haber, Şeytanê mezin bi xwe ye. Ez vê yekê ji bo zilamê bi navê Trump dibêjim. 45 sal berê Cumhuriyeta Îslamî ya Îranê Amerîka bi şeytanê mezin bi nav kir û heta niha jî li ser vê yekê ye. Gotin were gotinê em jî ji Amerîkayê re dibêjin şeytanê mezin. Lê belê ev taybetmendî û xisûsiyeta ku li dewleta Amerîkayê hatiye dayîn carnan baş li hev nedihat û rewşeka ku ciyê xwe nedidît hebû. Ger hûn bala xwe bidinê gotina şeytanê mezin ewqas li vî zilamê hov û ji rê derketî bi navê Trump tê ku tenê ev nav mirov dibêje qey wî tenê bi nav dike. Ev ne tenê şexsiyeta Trump, her wiha sifat û karaktera dewleta Amerîkayê jî îzah dike. Lê xisûsen Trump, ji min bawer bikin wesfandina şeytanê mezin û bihiş ji rê derketî û xerifandinê her wekî ez wan ji bo heqaret û kufirkirinê nabêjim. Lê însanek ancax ewqas van navan temsîl dike. Gel em ji we bixwazin ku hûn resmê zilamekî xêz bikin, resmê şexsê qurre, mustekbîr, pozbilind xêz bikin an jî ehmeqekî bi hov xêz bikin, ji xeynî vî zilamî gelo wê kî were nîşandan? Ka carekê li tevger û hereketê wî binêrin. Hûn ê jê re bibêjin gayê çavsorî yan jî hûn ê jê re bibêjin beraz û xînzîrê spî. Ez vê yekê nizanim. Dema mirov ji cepheyek din lê dinêrin, însan dibêje qey bombeya bi saet e ku fîtîla wê hatiye kişandin e, yan jî guleya ketûber kesan dide ber xwe ye. Di vê roja me de Trump Fîrewn, Nemrûd yanî Îblîs temsîl dike. Vî Trumpê beriya vê serokatiya xwe ya Amerîkayê de Qudsa Pîroz weka paytextê Siyonîstan îlan kiribû. Gotibû girên Golanê yên aîdê dewleta terorê ye. Zor û zordestiyên li ser Tirkiyeyê jî ji bîr nekin. Xweda me ji şerê vî biparêze û mihafeze bike ku di vê heyama xwe ya nû de ka wê çi bike. Her tişt ji vê kesê ji rê derketî kustex tê. Dibe ku wê îlan bike ku Xezze û Filistîn bi temamî aîdê Siyonîstan e. Dibe ku ji nişka ve bibêje Qarabax aîdê Ermenîstanê ye. Ji ber vê yekê divê Azerbaycan ji vê dirê derkeve. Yan jî wê bibêje ez hemû hereket û tevgerên îslamî yên Rojhilata Navîn ji holê rabikim, îmha bikim. Ji bo vê yekê jî wê şerekî gelek berfereh bide destpêkirin. Ji xwe îlan kiriye ku Îran serê hemû van hereket û tevgeran e. Bi kurtasî, hêviya kê ji vî şeytanê mezin heye ku wê ji bo alema Îslamê û Tirkiyeyê bi xêr e, bila were cem min. Lê her tişt li aliyekî plana Xwedayê Teala jî heye. Xwedê bi her tiştî dizane. Îna we bi xêr û pîroz be.